17 Nîsanê li gorî salnameya Kurdî sersala Êzîdiyan anku Çarşema Sor e. Êzîdiyên Amûdê amadekariyên pîrozkirina cejna Çarşema Sor dikin. Êzîdiyên Amûdê ji Rojava TV re behsa rêûresmên pîrozkirina cejna Çarşema Sor dikin. Ji xwe me du cih eyar kirin, cîk jê mezgeftê li Terbespiyê û cîk jî li bajarê Amûdê li gundê Dugurê. Ji xwe niha pir hazirtiyê me ji bo Eydê yekemîn di hêk in. Yanî ev lewnê ku hêka dikelînin û dilewinînin ev ya jî sûretekî di in û roja dinya hat afirandin û taybet rengê biharê de û Ev lewn dema Xwedê Teala dinya kewinan buhar jî çêkir. Ev ya jî rengê buharê dimesilîne. Em wek Êzîdî taybetmendiyên me hene, em pir bi cejn girêdayî ne. Ji ber cejn kevnar in. Êzîdiyên Amûdê cejn li gel pîroz kirin û destnîşan kirin ku 17 Nîsanê ji bo wan rojeke taybet û bi wate ye. Karê me îro em dikin, îro me hê kelandin em hêka îro dilewinînin. Ez sibê dîsa karê vê komîtê heye wê hêka û ca hez bike diyafa Eydê em ê ca hez bikin. Ev komîte ana li sê ciya kar dikin. Li Tirbespiyê kar dikin û Şaxê Hesekê jî û Varmalayê jî a Amûdê jî kar dikin. Ev komîte kar û barê wê sê firqa jî derdibînin. Firqa Şehîd Laliş li aliyê Tirbespiyê ye û firqa Şehîda Êzdal vê dirikê li Şaxê Amûdê û Şaxê Hesekê a Şehîd Faroqê firqa Qewla ye. Ev îd bi rastî ji wek me gelê Êzdî re yanî îdek sersala Êzdiya ye di vê rojê de di vê rojê de dinya xuliqî ye. Yanî ev hêk em dilewinînin tê ser mana û axê û avê û bayê û agirê yanî ev hêk tê wê manê, mana buharê ye. Lewnê wê jî lewnê buharê ye. Di Çarşema Sor de rê û resmên taybet hene. Êzîdî sibehê zû şiyar dibin cilê herî bedew li xwe dikin û deriyên malên xwe bi kulîlk û xecxecokan dixemilînin.